Ji destpêka şoreşa Sûriyê û komkujî û malwêrankirin ji aliyê rejîma Esed ve li dijî xelkê sivîl ji sala 2011 rewşeka derbederî û penaberî dest pê kir û roj bi roj welatiyên Sûrî yên bêcihman yan di rewşek metirsî de bûn berê xwedan welatê derdora Sûriyê yan jiyana xwe xistin metirsiyê de û bi qaçaxî berê xwedan welatên Ewropî bi rêya avê. Komîsyona Bilind ya Karûbarê Penabera ya bi ser netewên yekgirtî ve sala borî hejmareya penaberên Sûrî ragihand ku gihişt 5 milyon penaber bêhteriya wan li welatê Tirkiye dimînin her wiha bêhteriya wan jin û zarok in. Her di vê derbarê de netewên yekgirtî bang li hemû aliyan kir ku bi karê wan penaberan rabin û alîkariyan ji ware pêşkeş kin. Hejmareya penaberan li welatên Rojhilata Navîn li Tirkiye 2 milyon û 900 hezar, li Lubnanê 1 milyon, li Urdunê 657 hezar, li Başûrê Kurdistanê 233 hezar, li welatê Misir û dewletên Efrîqî 120 hezar. Her wiha li welatên Ewropî Almanya 445 hezar, Swêd 110 hezar û li Nemsayê 35,500. Piştî heft salan ji şoreşa Sûriyê û belavbûna xelkê Sûrî li hemû deverên cîhanê ew penaber bang li hemû aliyên xwedînakokî dikin yên ku şer di navbera wan de ku çareseriyek siyasî di navbera wan de wêredanîn.